çare mijdarı salvegera darbeya siyasi yal hember gelî kurd. Partiya Demokratik a Gelan HDP li Diyarbekirê di salvegera çare mijdarê de civînek çapemeniyê li darxist ku 5 salberê çare mijdarê de Selahedîn Demîrtaş û parlamenterên wê demeyên HDP hatibûn binçavkirin. Di dema daxuyaniya çapemeniyê de hêzên ewlekariyê jî bergiriyên berfireh yên ewlekariyê standin. Daxuyanî ji aliyê hevserokê HDP-yê Şaxa Diyarbekir Zeyad Ceylan ve hat xwendin û Ceylan avêje kir ku Piştî hilbijartina 7 Hezîranê wek tolhildanekê operasyona çarê mijdarê hat li darxistin. Xwestin ku hêrs û berdêla têkçûna xwe ji HDP û ji Gelan bistînin. Armanca wan ew bû ku siyaseta demokratîk hilweşînin û hemû hêviyên demokrasiyê ji holê rakin. Di warê siyasetê de nikarin derkevin pêşiya HDP. Bi zilm, dezgehên dadwerî û ewlehiyê hewl didin me bitirsînin. Lê meşa meya li ser vî rêya ve li ser vî rê ve bi biryardarî bidome. Rayedar û parlamenterên HDP balê dikeşin ku her çi qas bi operasyona çarê mijdarê hatibe xwestin ku HDP û îradeya Kurdan were qels kirin, ev yek bi ser neketiye. Parlamentera HDP-ya Diyarbekir Remziye Tosun Anizmên desthilatê erkên dewletê bo berjewendiyên xwe bikaraniye. Tirsa wa ew bû ki rojke HDP iktidar bi, xwest tevay bi qirkirin ki kednava HDP xwest qirkir. Lê 5 salî bi rastî ji bî operasyonê Kurd neqediyan, parlamenter neqediyan, hevserok neqedan, hîn zêdetir zêdetir xurt bûn. Em bawerin ki hîn da zêdetir jî xurt bû, hêviya me ye ki pêşe rojê pêşîn da jî HDP û iktidar. Di çarê mijdara sala 2016 de hevserokên HDP-yên wê demê Selahedîn Demîrtaş û Figen Yüksekdag jî tê de 11 parlamenter hatbûn binçavkirin û 9 parlamenter hatbûn girtin ku Selahedîn Demîrtaş û Figen Yüksekdag hîn jî di girtîgehê de ne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.